Belê Cemal, ya rastî wekî te jî behsê kir, niha mane çar roj, di roja pêncemîn de êdî dengdana çarenûsa Tirkiyê dê pê pêk anîn. Yanî di çardehê Gulana 2023 de. Bêguman bajarê Stenbolê yek ji wan bajarên mezintirîn yê Tirkiyê ye ku serjimara wê jî û her wiha dengdêrên wê jî ji 80 bajarên din yên Tirkiyê zêdetir e. Tabî di vir de rola ji bilî dengdêrên civakên din yên Kurdan jî gelekî giring in ji ber ku gelek caran Kurd li vê derê reng û dirûvên encamên hilbijartinan diguherînin. Yanî di hilbijartinên borî yên şaredariyan de Kurdan li vê derê bi dengên xwe rêveberiya bajêr guhertibûn. Niha jî di nava hewleke wisa de ne ku careke din mohra xwe li vê proseya nû yanî çarenûsa nû ya Tirkiyê ku dê dengdana çarenûsa wê bê pêkanîn mohra xwe li vê proseyê bixin. Ji bo vê yekê jî niha mêvanekî min heye Ekrem Malbat. Ez dixwazim derbarê bi taybetî van mijarên li derbarê hilbijartinê de rewşa hevpeymaniya komarê, rewşa hevpeymaniya gel û her wiha hevpeymaniya ked û azadiyê çi ye li bajarê Stenbolê? Dengdêrên Kurd di çi asteyê de ne û wê dengê xwe bidin kîjan alî? Her wiha digel vê yekê ew temenên kesên yanî xortên ku temenên wan ji 18 salî heta 25 salan e ew ê yekem car dengê xwe bi kar bînin ku dibêjin ew ê çarenûsa Tirkiyê biguherînin, gelo rewşa wan çi ye? Çi qasî ji wan Kurd in wê çi qasî bandorê li vê hilbijartinê bikin? Kekê Ekrem Malbat tu bi xêr hatî. Ez dixwazim bi vê pirsê dest pê bikim. Beriya her tiştî ev hilbijartinên ku li pêşiya me ne piştî çar rojên din wê li Tirkiyê biçin serî. Çi hêvî daye civakê? Belê, yanî hêviya civakê ji vî hilbijartinê gelek zêde ye ji ber ku di gelek hêlan de krîz heye, hem krîza aborî hem jî krîza siyasî. Ji ber wî ev hilbijartina hanê yanî li gorî hilbijartinên borî potansiyelekî di alî hêviyê de potansiyelekî mezin heye. Lewra yanî hêvî û daxwaziyên ji encama vî hilbijartinê mezin in. Yanî hem di aliyê siyasî de hem jî di aliyê aborî de ji ber wî ev hilbijartin ez dikarim bêjim ku heta niha yê ku min dîtine ya herî ku min dixe heyecanê û herî ew dike ev hilbijartin e. Ya ki beşdariyeke zêde jî heye di mîtîngên ku li dar dikevin mesela yên desthilatê AK Partiyê mîtînga Stenbolê li gorî daxuyaniya fermî ya Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan 1.7 milyon kes beşdar bûne. Dîsa mesela mîtînga Eniya Hevpeymaniya Gel ku li Maltepeyê çû serî ew jî dibêjin nêzîk 2 milyon kesan beşdarî mîtîngê de kiriye. Yani ev kelecan û her wiha hejmara zêde ya beşdarên van mîtîngan jî wekî encama hilbijartinê em dikarin binirxînin. Yani encamekê destnîşan dikin ev eleqeya mezin ya ji bo mîtîngên bi taybetî ku li bajarê Stenbolê çûne serî. Belê, yanî ev eleqeya millet û ev rakêşiya di navbera muxalefet û îqtidarê de helbet di wan aliyê de hinekî işareta didin, yanî di aliyê encama hilbijartinê de jî feqet tabî ev tam têrê nakin ku encam ew be. Lewra di vî pêvajoyê de yanî tiştên ku dixwînin hemû ne ew in. Hinek tiştî jî em bijin wek baweyekî îlîzyon didin nîşan. Carna ev muxalefet dike, carna îqtidar dike, bi gelemperî jî îqtidar dike. Feqet dîsa jî ev 70 rojên dawî ev heyecana ku li qadên em bijin van partiyan dertên heyecanekî normal nîne. Yanî qerebalixên zêde hene. Bi taybetî jî piştî demekî dirêj ev yanî ev organîzasyonên muhalefetê ev qas kitleyên mezin tînin bo hev ev heyecanekî nû ye. Çimkî berî de ev bloqên muhalefetê ew qas zêde ew nedibûn. Ew qas zêde girseyên mezin tov nedikirin. Ev tiştekî nû ye yanî. Partiyên muhalîf ew qas girseyên mezin li qada tov bikin ev tiştekî nû ye yanî. Belê baş e nexwe ji bo mesela em bêjin ew kelecana ku peyda bûye. Hem ji aliyê eniya muxalefetê hem ji aliyê desthilatê ve jî em bibêjin. Ew sedema kelecanê ji xwe diyar e, yanî munaqeşeyên ku li rojê li rojevê ne jî hene. Lê belê ez dixwazim balê bikişînim ser rakêşiya ku pêk hatiye jî. Yani mesela rakêşiyeke gelekî di asta bilind de heye di nava aliyan de. Şêwazên gelekî tund têne bikaranîn. Ev çi qasî bandorê li ser dengdêran dikin? Ev yek ya duyemîn piştî wê jî ez dixwazim bi taybet waadên eniyên hevpeymaniyan jî pirsyar bikim. Yani çi qasî ew bi bandor in û karîger in li ser guherandina dengên bi taybetî dengdêran. Yani ku mane çar roj. Belê. Yani li gorî ev hevpeymaniya hanên ku di vî pêvajoyê de çêbûne her çendî ku sê bin jî esas du din e. Yani îro em bijîn komara hêza gel, hêza ked û azadiyê û. Hêza Cumhur her çendî ku sê bin jî esas alî du din e. Yanî aliyên îqtidarê û aliyê muhalefetê. Îja ji ber vî yanî vê carê ev kîtleyên van hemû partiya dertên qadan. Îja ji ber vê ku hemû dertên ev qerebalixekî mezin çêdike û her vî qerebalixê re jî heyecanekî mezin derdixe holê. Çimkî di vî pêvajoya han de, di vî hilbijartina han de qasî ku em temaşe dikin û em Mesela ew weadên aliyan, yanî erê kelecaneke mezin heye, diyar e heqîqeten. Yanî ew kelecan car carna xwe dihêle cihê şer û pevçûnan jî. Mesela li Erzurumê te dî şer û pevçûn pêk hatin, li Îstanbulê jî car carna munaqeşeyên bi vî awayî derdikevin. Yanî hişyariyên mesela provokasyonan têne kirin ji aliyê hikûmetê ve û wezîran ve, ji aliyê serokên partiyên siyasî û namzetên Serokkomariyê ve. Lê ew wead çiqas bandorê niha li ser civakê dikin gelo? Yanî hindekî ne zêdê em bêjin bejna xwe weadên zêde hene li bajarê Stenbolê bi taybetî ji eniya aliyê eniya muxalefetê be jî ji aliyê eniya desthilatê be jî. Belê, yanî ez ji aliyê eniya desthilatê ve dest pê bikim. Niha ji bo ew Qada desthilatê, alî desthilatê va eva tenê ne hilbijartinek e. Yanê bi awayekî encama vî hilbijartinê ji bo wan bi awayekî encama mayîn û nemayînê ye. Lewra ev tenê yanê encama ku ji sandiqê derê eger ku ne li gorê wan be, îhtîmalekî mezin e ku ev qada îqtidarê niha ev bloqa îqtidarê dibe ku êdî ji sahaya siyaseta Tirkiyeyê êdî winda jî bibin. Yanê ev îhtîmal jî heye. Ji ber wê eva dibe sedemê ku ev bloqa îqtidarê, Weadên pir mezin dide, lewre ji bo wî eva ne hilbijartinek tenê ye, eva dî berdewamiya wan a siyasetê û Îro jî ez bi bîr bixim mesela Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan ragihand ku 45% mûçeyê karmendan zêde kiriye mesela. Belê, yanê bi taybetî jî di aliyê aboriyê de, yanê di aliyê mesela balkêş e ku ev bloka îqtidarê di aliyê hiqûqê de û di aliyê azadiya de tiştekî nabêje. Feqet di aliyê aboriyê de pir weadê wî mezin heye. Ev e jî bi awayekî îtiraf e ku aborî têk çûye. Her kes niha bi taybetî girseyekî mezin îhtiyaca wî di vê hêlê de heye. Ê tam li beramberî vê yekê eniya muxalefetê yanî hevpeymaniya gel çi alternatîfekê dide civakê? Yanî madem dibêje aborî xirab e, desthilat aborî têk biriye, li gorî vê yekê ew çi pêşniyariyê dike ji bo civakê da ku bibe desthilat? Û her wiha dengê welatiyan wergire. Yanî di çardehê Gulanê de. Belê, di navbera wan de cudahiyekî bi min cudahiyekî taybet û muhîm heye. Meselan bloka îxtarê tenê weadên weadên aliyê ekonomiyê de dide, behsa ew qadên alî hiqûqê û edaletê nake. Qada muhalefetê dibêje helbet hiqûq problemekî niha ewekî mesela aborî li Tirkiyeyê meseleyekî problemekî mezin e feqet Muhalef dibê em bawer in ku ekonomî bi awayekî bi hiqûqê ve têkildar e. Yanî ji ber wî dibêjin tenê ew weadê me yê derbarê aboriyê de yê ku em qet behsa hiqûqê nekin ne mimkin e. Yanî bi taybetî jî em bêjin kesên wekî Babacan, kesên em ê wekî Kiliçdaroglu jî dibêjin hiqûq û aborî bi hev re ye. Ji ber wî weadê wan ê di aliyê aboriyê de her wiha weadê wan di aliyê hiqûqê de ye jî. Yanî dibê êdî ew ê Yanî em bêjin di aliyê çarpemeniyê de, di aliyê em bêjin de gelekî qadan de ev meseleya hanê azadiyê, meseleya ku însan bikaribin xwe îfade bikin, însan bikaribin heqê xwe bixwazin, dibêjin ev û aborî heman tişt e. Yanî bêhtirîn di vir de yanî di hilbijartinan de wê mesela meseleyên mirovî bi taybetî di warê derbirina ramanê de yanî azadî, demokrasî û wekheviyan de zêdetir derkeve pêş gelo yanî wekî eniya muxalefetê dibêje edalet û hiqûq û serdestiya azadiyan yan gelo wê zêdetir bangên, bangeşeyên derbarê aboriyê de bi ser bikevin mesela bi boçûna te çi li pêşiya civakê ye? Yanî kîjan ew problemên kêşeyên civakî yên derbarê raman û herwiha edalet û hiqûq û azadiyan de yan mijarên zêdetir aborî ye? Belê, yanî her du jî muhîm in, feqet taybetiyekî kitleya Tirkiyê heye, ev kitleya Tirkiyê bi taybetî jî li qisma Tirk li şexsa dinihêrin, ew şexsên ku rêvebiriyê dike, ew şexsên ku were bibe serok li wî dinihêrin. Mesela hem li rewşa wî ya nêrîna wî ya halî wî yê niha aliyê aborî de lê dinihêrin, hem jî ew zimanî wî û ew karakterî wî di aliyê exlaqê de jî dinihêrin. Bi vî awayê qasê ku em dibînin Kiliçdaroglu gavek dertê pêş. Ji ber ku him di aliyê aboriyê de xwe nêzê gel dibîne, bi wî awayê zaten dixuye, him jî zimanê wî nerm e. Yanî bi şexsê xwe him peyamê wî di aliyê aboriyê de hene, him jî peyamê wî di aliyê wekheviyê de û di aliyê hiqûqê de hene. Ji ber wî. Vê gavê yanî di dîroka em bêjin CHP'ê de jî şexsekî evqas nêzî gel bûye hê derneketiye. Ev jî ji ber ku Kiliçdaroglu di şexsê xwe de hem peyamên aboriyê dide, dibê ez jî wekî we me, wîn çawa bin ez jî wekî we bim, hem jî di aliyê edaletê de û aliyê wekheviyê de jî bi hemî kesan re bi awayekî zimanekî nerm kar tîne. Gelekî kêm e wextê min ez ê pirseke dawîn bipirsim û bi dawî bînim kekê Ekrem. Mijara Kurdên li bajarê Stenbolê dijîn çawa ye? Yanî ew Kurdên ku niha mesela Eniya Peymaniya Ked û Azadiyê di dengan de wê piştgiriya xwe bikin. Yanî Partiya Çep ya Kesk wê dengê xwe bidin wê. Lê li aliyê din dibêjin dengê di serokkomariyê de namzetiya serokkomariyê de wê dengê xwe bidin Kemal Kiliçdaroglu. Lê di vir de di vir de rewşa Kurdan çawa ye? Ya li bajarê Stenbolê bi kurtasî ew ê çawa bikaribin reng û dirûvê hilbijartinê biguherînin û mora xwe li vê proseyê bixin ji ber ku bi îdayeke wisa jî derdikevine pêş. Belê. Ev nuqte hanê gelekî muhîm e çimkî ev meseleya nifûsa Kurdên li Stenbolê êdî ji vî ji vir wiha wê di gelek hilbijartina de rolekî mezin bigire. Ji bo çi ez evî dibêjim? Li gorî min Kurdên Stenbolê li gorî bajarên Kurda êdî bêhtir polîtîk bûne. Lewra evî tecrûbeyê jî kirin. Meselan di hilbijartina şaredarê 2016 yan de sîstemekî guherandin. Yanî şaredarî ji destê îqtidarê hildan da muhalefetê. Her wiha eva bû hêzekê ku îro hê jî li qadan di baxaca muhalefetê de heye. Kurdan carekî evî ceriband, dî yanî evî peyamî dan gotin ev hêza me heye. Ê kesê ku îro li Tirkiyeyê li şaredariya Stenbolê biguherîne bandora wî di guherandina îqtidara Tirkiyeyê de jî heye. Kurdên Stenbolê evî ferq kirin û êdî evî wê di gelek hilbijartina de jî evî hêza xwe bi kar bînin. Di vî hilbijartinê de jî bi min nifûsa Kurda û dengê Kurda yên Stenbolê wê di encama hilbijartinê de wê diyar derbe yanî. Baş e. Gelek spas dikim kekê Ekrem Malbat Civaknas ku te îro beşdarî di vê bernameya me de kir û her wiha derbarê bi taybetî rewşa Stenbolê dengdêran de em agahdar kirin.